adalet, bona ku hakikat derkeb qole ve çerçevede her tim ve xabatar memeş. Roja çarşemê serê sibê operasyona ku ser lêpirsîna dozgeriya Amedê hat bû destpêkirin, cîgirê serokê Komela Mafê Mirovan Racî Bîlîcî ji mala xwe hat desteserkirin. Bîlîcî birin navenda tekoşîna dijî terorê. Heta bê saetê ewqatê wî pê re hevdîtinek pêk neanîbûn. Serdozgeriya Amedê bi daxuyaniyek ragihand ku di heqê 16 kesên ku endam an jî rêvebirên rêxistinên civakî ne lêpirsîn hatiye destpêkirin bi tawana ku piştgiriya rêxistina PKK dikin. Di operasyonê de 11 kes hatin desteserkirin. Racî Bîlîcî demek dirêje ku serokê Komela Mafê Mirovan ya şaxa Amedê jî. Brez Bîlîcî di hevpeyvînek deng Amerîkayê de behsa rewşa tabloya binpêkirina Mafê Mirovan ya 2016 hevde kiribû. 2016 yani gorî me salek pir xerab derbas bû, salek pir nexweş derbas bû, salek ku têda kuştin hebû, têda girtin hebû, têda îşkence hebû, têda qedaxiya fikr û ramanê tê hebû, têda qatliyama ser jinê hebû, têda zext û zorî ku ser zarok hatin têkirin. Brez Bîlîcî doya hevpeyvînê de anî bû ziman ku çareserî ne zext û zorî ye, çareserî bi naskirina mafê azadiyê ye. Yani bi her avayî pênlêkirin zêde bû û ev jî gelek metxina wa fikara bi rastî em her tim bang dikin. Em divên ki çareserî ne zext û zorî ye, çareserî ne bi mejiyên leşkerî, bi mejiyê ewlekarî nîne. Çareserî gerek marû zêde serxwebûnê û azadiyê fere bike. Ji bo guhertina 18 xalên destûra Tirkiyeyê di 16 Nîsanê de referandum tê darxistin. Partiya Desthilat AKP û Partiya Opozisyonê MHP ji bo guhertina kampeyne erê. Partiya CHP û HDP jî li dijî guhertina destûrê kampeyna na li dar dixin. Partiya Serêkeya Opozisyonê CHP li bajarê Kurdan dest bi kampeyna xwe kir û ji gel re behsa aliyên neyênî yên destûrê kirin. Diktar rejimê hukuk devletiyê rake, yargı bağımsızlığı tarafsızlığı rake. Li vê derê tabii bona işsizliği, bona genca, bona jinika, bona Amerika, bona emekliya tiştek li vê derê îce vê anayasada tune. Parlamenterên CHP gilî û gazindên xelkên Amedê jî guhdarî kirin. Xelkê me Diyarbekirê diyor ki kardeşim em huzurê dixwazin, em demokrasiyê dixwazin, em özgürlüğü dixwazin. Diyor ki me seçmiş kiriye milletvekili, me seçmiş kiriye, me belediye başkanı xas seçmiş kiriye. Kardeşim ki hatta ki mahkeme kararı tünese hem afana nekine hapse duyene. Mahmud Tanal destnîşan kir ku gelê Amedê dibêjin li ser Amedê zextek kiran heye her wisa destnîşan kir ku gel azadî û demokrasiyê dixwaze. Vê derê diyor li ser me baskî heye diyor. Demokrasi tune diyor li vê derê ekonomi kediya heye diyor. Ne va diyor em li vê derê işlik anne bikin li vê derê diyor. Li vê derê işsizliği heye diyor. Çend rûnişwanên Amedê jî di dema ger û geşta şanda CHP'de di nav xwe de nîqaşkirin ka ew ê çi deng bidin. والله اتبين هاي وجنابه كلام جياره من اوت نقو نبي شي نبي شم نبي شم انا بليه zaten tamam beliye. Şanda CHP piştî sefera xwe çûn kulîlkan danîn ber minara Çarling a ku Tahîr Elçî li ber hatibû kiştin. Xecican Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.